باش ez dikim çend penda ji vê pirtûkê bixwînim xwe ev pirtûk pendên Kurdî sal 2014 de min çap kir mikarî bû 17 sala de 3400 pend bidana ser hevdû. Kurd dibêjin destê mirovatiyê yekba ye, yekbaran e. Xwe hûn zanin ne ba baranê tîne. Rastê destê mirovatiyê yekba yê yekbaran e. Demek destê mirovatiyê her dû jî bi bêr in, bi xêr in, ji ber ku qinciyê, ji ber ku mirovatî bi wan re ye, ev kesana xêr û bêrê bixwertînin. Xêr Kurdî bêr, ji pêv bêra a kar hat. Ji destê mirovatiyê çêtir û xweştir û baştir û girîngtir tune ye. Ji ber vî hayî divê destê mirovatiyê yekba ye, yekbaran e. Ya din ew jî serdest dibêje, Kurd dibêjin destê li hêviya destan be wê bê goman bimîne. Çima? Ji ber ku tu ne li hêviya xwe bê, piştgirtiya te ne bi te bê, tu li benda filan ya filanê bê, ew belkî ne li gorî hêviyê te bin û tu bişkî. Gomana te jî têk biçe. Na bila timî hêviya te bi te biberî her tiştî, bera baweriya te bi te were, ji bo tu karibe bi ser keve. Yan din dibêjin, Kurd dibêjin, dehan bipîve yekê bibire. Dehan bipîve yekê bibire. Pîvandin gelekî girîng e ew plan e. Pîvandin gavak tirûnê tê karekî bike dibe ku pîvanê te hebin. Plana te hebe. Ji bo tu karibî yekê tu karibe bibire ew yekaya bê birandin sedî sed. Demek berî tu karekî bike divê ku planê te hebin. Berî tu karekî bike divê ku tu xweşik bixwîne. Bixwîne ne a bê na. Tu bixwîne bêka tê çi bike, tê çilo gava xwe bavêje, ji bo ew tiştê tu bibire, tu şaş nebire. Tu bi zanebûn herî. Ya din Kurd dibêjin deh mêr bêne kuştin, serpostê pezekê tên li hev hatin. Ev rewşa dijminatiyê û kuştinê yê û di dawî de divê li hev hatin çê, bi çare tune. Ji ber ku dawiya wê nayê, dawiya dijminatiyê tu timî bike, dawiya wê çi ye? Dawiyayê timî xwîn û nexweşiyê û koçberiyê û penaberiyê û binerdiyê. Na dawiyê ji xwe li ser xwarina pezekê li hevdû tên û ê diçin jî mixabin. Ji xwe ewa nadirin, ji dûrika xwe dirin. Ya din Kurd dibêjin dew birayê mast e. Dew birayê mast e, rast e. Mane ji xwe her du jî ji xwe ji dewara tên. Di vî hawî tu ne tenê tu bê dew birayê mast e ji ber ku her du cîkî jê derekê tên. Tu karî li ser gelek tişta bêj. Di do wek hevdû bin, her du bêtir li ser tiştê yani tu karî bêjî dew birayê mast e wek hevdû ne. Filan wek hevdû ne. Her du bira wek hevdû ne, her du xwe wek hevdû ne, her du mirov vana wek hevdû ne. Yani têviyê divêya nebîne tu ê din jî dinabîne. Ji bo wilo dibê dew birayê mast e. Ya din Kurd dibêjin dewê buhara bide cîrana. Dewê payîza bide ezîza. Çima? Çima dewê buhara bide cîrana û dewê payîza bide ezîza. Kesên xoşewîst ji bo çi? Ev ê pezê wan zanin sedî sed ê pezê wan hene evana sedî sed zanin ji ber ku buharî de şênkayî heye, keskayî heye. Yani pez dikevin nav keskayî bê tolkê dixwe, bêk tu çi hebe tiştê tehl û şêrîn û hemû tiştî dixwin. Ji ber vî hawî şîrê wan em bê çi derdikeve bêtir rohin derdikeve. Ne wek ê payîzî. Ê payîzî ji ber ku ev pez gelkî dirin pirêza, yani pirêza yan firaza genim ceh dixwin, şîrê wan bi rûne. Şîrê wan bi rûne bêtir bihêz e ji bo wilo divê bidin kesê ezîz, kesê nêzîkî ber dilê te. Ev tê bu heya ku tiştê timî bi nirx tê bide ê herî nêzîkî xwe. Ev vê rengî vê hawî tê.
یادن کورد بێژن دەوێ میەیە ڕووسپیتیا ژنێیە دەو یێ مهەیە ڕووسپیتی ئا ژنێیە ئی ڕاستێ ji ber ku mih dewtîne lê a rûspîtî û a xwediya pesnêkî ye jin e wê bi pesnê jinê bidin pesnê mihê nadin ev tê wat heya belkî bibêjin hinek dikin û hinek dixwin yan bez a hespê ye û pesin a siwar e ev jî vî rengî dikaribêj. Ya din Kurd dibêjin dibe dewête hebin mêşê bexdê wê bên dewête hebin mêşê bexdê wê bên dewête heye berjewendî bi te heye demek her kes wê ji dûranî dibên wê bibin mervê te dostê te hevalê te vê reng wek Kurd dîsa dibêjin tu bi malê tu bi xaltîk û xalê demek ne wek yan dibên silav li mîhê ye ne li rihê ye demek çîrok a berjewendiyê yî berjewendiya wan bi tev heye ji bo wilo tên dora to gava berjewendî tune be ji xwe kesî li dora xwe nabîne. Ya din Kurd dibêjin ev gelekî girîng gelekî girîng taybet ji bo wan ev belgeyê ez çê dikim û ev kesê dikevin qirkamê û ez ê ana şîrove bikim çima. Kurd dibêjin dewleta te hebe wê êl bi te re be dewleta te hebe wê êl bi te re be dîsa dewleta te hebe wê êl bi te re be tê xwedî dewlet be êl qebîle wê bi te re bin tune be wê gelek wek çawa gelek Kurd û hin êlnî Kurd xwe kirine Tirk yan Ereb yan Furs yan Ezerbîcanî yan niza çi evana ji ber ku em ne xwedî dewletin bilam xwedî dewlet bana saziyê me hebana dezgehê me hebana xwedî pere bana dewlemend bana ev kesê xwe ji Kurda cuda kirin wê dibin sîha Kurda de bana lê mixabin ji ber ku em bê dewletin stemkarî li me dibe yanî di gelek ciya di zimanê me têk diçe milletê me ji me cuda dibin û ev rewş ji bo wilo dibê dewleta te hebe wê êl bi te re be rast e ev rewşa me Kurdayî evana çend pend bûn wilo Kurdayî min got û li gor zanebûna xwe min şîrove kir bi hêvî me ku hûn Sûdakê jê bînin spas ji war. Ev çû îş ez gotinê we bixwînim. أكرم شاهان أنا بحكي عن الأمثال والحكم الكردية أنت شو مطلع لي العلم التركي أنا ما فهمت يعني نحن في حلبة مصارعة مثلا شو قصدك يعني شو مطلع لي العلم التركي يعني نحن طالعين لاحتفال قومي مثلا شو مشكلتك أنت ويلا باور بك تسوزامن فاسونك از نزانم تشد نفسين عادل علي سرشعبا عادل علي أنا من قبة الشيح على عيني وراسي سرسريم سرشعبيم شيرجو سلافوريت شطر تهرهبي أزمارم قوتني وبخينم كا إيفان بكتشون إيفان أم بين شب أو راس درن أم بين راس أو شب درن أم بين خواري أو دفرن جور أو الجور درن أو دات كمن خواري كا جام شاب كنشوان أبو جام ملتك كوجل الشان دا خودي درنا كبر أو شاي قال لك يزور تايبت ملتي جو نخودي دولت تب دولت به يعني دولت عتهبه وإيل بالتربه نه ليون إيفار باش سرچاويم ده ليون كارو خواتا خو بكن
ئەبوو ئیژە هونجی بنیڤسینن، کوردی بنیڤسینن، بنەربێکا هون چ دەبێژن.